3. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selamu rahmeta Xweda li ser me ve te bibare. Em gazî xelqê xwe dikin roja 19 mehê li meydana Baxcîlerê saet yekî da ku xelqê me ku werne wê derê ji bûna rojbûna Pêxember aleyhi selatu ve selam top bibin û ka Pêxember aleyhi selatu ve selam Xwedê çiqa pêxembera şandiye li hember zulm û nerastiya insana wan şandiye ku wan bidin rastkirinê em ê jî wî dînê Muhammed aleyhi selatu ve selam û Qur'ana pîroz di wê roja 19 mehê li meydana Baxcîlerê em roja pazarê ye em gazî xelqê xwe dikin ku temamê wî birar wê derê amade bibin û bi wasita vê anekê jî em gazî temamê melayê İstanbulê û melayê ku ji derve da seh bikin dengê me here wan şêxê me seyyidê me em dixwazin ku ew jî beşdarê vê tevbûna me bîrbûna Pêxember aleyhissalatu vesselam bibin. Em dibêjin eynî wekîna ku ferzul eyn e çimkî çiqasa civînê Pêxember çêbûne aleyhissalatu vesselam ji bûna ku teblîxa rastiyê û heqiyê bike ji insana re ji ummetê re em jî gazî xelqê xwe dikin em dê werin bêjin teblîxa rastiyê û heqiyê roja 19 mehê roja pazarê saet yekî da li meydana Baxcîlerê em gazî we dikin. Em dê bimînin xêr û xweşiyê da Xwedayê Teala xêra we wanê ku werin tev jî qebûl bike û em dê mutlaqa ve mutlaqa gere tevî vê civînê bibin xelqê me. Özellikle alimê me, heciyê me û sofiyê me û şêx û seyyidê me. Hûn bimînin xêr û xweşiyê da.